Pêşî ev dem û hemû demê we xweş bin. Xwedê ji bo vê ew ê ne em tenê gelê Kurdistanê hemû heyret maye wê çi bersivê bidê. Ji ber ku çetetî çi ye pêşî gerek em wê nas bikin. Çete ew in yekî dikevin malê xelkê de diziyê dikin, talan lê dikin, zarokê wan direvênin, wêran dikin, her tiştî didine ser hevdû. Me heta niha ti cara Me neçûwe kes malê kesî nediziye, me neçûwe zarokê xelkê bi zorê ji mal nederxistine, me tedayî li siyasetmedaran nekiriye. Me dexetek li kesî nekiriye, me negotiye çima tu vê dikî yan tu vê dikî. Bi tenê me xaka Kurdistanê parastiye, me destan dane çêkirin, me şehîd dane, me nehişte terorîstên DAIŞ. Me dibînin li pişt te hejmareke mezin ji gencan heye. Ev genc wê tevlî refên pêşmerga nû bibin, we çawa bijartin, hejmara we çend e? Belê dewrekî nûh em ê dest pê bikin xola yazdeha jimara wan a 300 pêşmerge ne bi îrada xwe bi kêfa xwe heta ne bi tenê du ca bi qasî vana jî û hatibûn ji bo yekî biçin tevlî pêşmergê Rojavayê Kurdistanê bin heger çete vana mal xwe vêha di nav wa de wê çawa biçin tevlî bibin. Te dîtiye kes çûyî tevlî çeta bûyî rihê xwe kirî bin çengê xwe de yan ji bo yî dolara yan ji bo yî Malê xelkê bi dizê biçê xwe bidê kuştin rihê xwe bidê. Ji ber ku vê jî dibêjin, dibêjin hûn dolara we xwe firoştine, mîtê tirkî de'ma we dikin. Nizanim gotinê vir de wir de tênin dibêjin. Xort van e hûn dikarin ji wa bipirsin, hûn dikarin ji hemû ka jî bipirsin yek yek ka bê kî gotiye wa bên, ji bo yî çi hatine. Gor qenaetê min jî em hemû li. Piştî ev êrîşên dibin meselen yanî derbarê Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê em bêjin beşdarbûna gencan niha berfirehtir dibe li gel Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê an kêmtir bûye dibin meselen van lêdwanên siyasî de? Xwedê vê carê bi tenê ez ku ez bêjim meta 4000 însan li benda tevlîbûnê ne belkî bêjin jimarekî gelekî mubalix e. Bes a niha a niha ji xeynî va yekî me birî gava kêm bijin 4000 însan amade ne ku hema di cih de daxilî dewrê bibin. Baş e baş e çima hin hin bê navê me derneket yanî her hûn wisa astengiya datînin heta hûn yekî qebûl dikin çend meha dixwe heta nav tê qebûl hin hin bê şeş meh miqediman hîna navê min nehatiye ji ber çi? Wekû her kes dizanê leşkerê roj li ser îmkanatê cenabê Serokê Herêma Kurdistayî pêşkêşî me kirî em li ser wê xwe birêve dibin. Hemû tiştê me ji wê dêne. Her xolekekî em çêdikin pêdivî îmkanata ye. Yanî em nikarin hemûkî bi hev re bin bêxin cihekî de lewma vî şiklî em dereng dixin. Bes ez dixwazim bi kurtî Serkirdeyê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye jî digel min e. Wekû yanî Pêşmergeyê Rojava bersiva xwe didin, bersiva layanekî siyasî didin. Wa ew kirine bi ser xwe ve. Bo çi hûn bersiveke wekû Encumena Niştimanî Kurdî Sûrî bersiva layanê siyasî yê ku avêtiye Pêşmergeyê Rojava yê hûn dibê hûn bi ser we ve ne, hûn nadin? Belê em bi rastî jî Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistan, Encumena Niştimaniya Kurdî teveniya wan nakiriye. Em wekû Partî Demokratê Kurdistan Sûriya li vê dekê meqerê me li vê dê heye, vê sebebê vê hanê li vê dekê em bi wan re hazir jî bûne. Lê belê Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistan bersiva wana ji her yekî xirab re, ji her yekî kişiya Pêşmergeyê Kurdayetiyê ne. Ji ber rêbaza Barzaniyê nemir rêbaza Kurdayetiyê ye. Ji ber vê yekê kes ji me nabêje wela ev ê hanê me ne, ev ê heyê me ne, em dibêjin yê Encûmanê Niştimanî Kurd û yê Kurdayetiyê ne. Lê belê em wekû Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya jî em gelekî piştevan ji wan re û hûn ê dibînin çavê xwe. Derbarê lêdwana TEV-DEMê ku hûn doza şirîkatiyê li gel TEV-DEMê dikin lê TEV-DEM îro ew aliyê wey leşkerî refz dike bi gotinên tundî siyasî. Hûn çi bersiva wê bo wan? Belê, TEV-DEM rokî ji roja ji roja ku çêbûne li Rojavayê Kurdistan heta wekî îro xizmeta Kurdayetiyê nekirin bîr û baweriyê bide. Ji ber vê yeka henê jî ew nakin ti car milê xwe bidine şervanê Kurda yan pêşmergeyê qehreman. Rokî ji roja ew berê xwe nanema. Rokî ji roja negotine wela ka em ê bi hevdû re kar û xebat bikin. Me sê îtîfaqî bi hevdû re çêkirina. Me Hewlêr yek çêkiriye, Hewlêr du çêkiriye, Duhokê me çêkiriye. Rokî ji roja xwe milê xwe nedaye milê Kurdayetiyê û pêşmergayetiyê. Wek hûn dibînin jî li piş me bêtirî 300 gencên Rojavayê Kurdistanê, çi kesê ku li Başûrê Kurdistanê û çi kesê bi Pêşewa tu dikarî ji yek du wan kesên xwebexş bipirsî ka çima dixwazin bibe pêşmergê Rojava? Dildar eger dikare pirsa xwe dubare bike. Yanî tu ji yek du wan kesên li pişte sekinîne pirs bike jêr bêje çima dixwazin bibine pêşmergê Rojava? Çima li wê derê ne niha? Belê. Belê. Ez ê herim cem wan gencê ku li gor tu min behs dikin. Ber çi we xwest hûn tevlî pêşmergê Rojavayê Kurdistanê bibin? Cihê şehnaziyê ye berî her tiştî. Em bi kêfa xwe hatinin. Em ne bi zorê wek xelkê ku hicûmî malê xelkê dikin wan bi zorê ji malê xelkê derdixin. Em bi. fikrê xwe û ramanê xwe û bi îrada xwe û bi quweta xwe hatine. Ev çend meh in te navê xwe daniyê da tu bibe pêşmerge û çend meh heta te hatiye qebûlkirin? Ev teqrîba şeş heyv e û hindek hevalên min jî navê wan nehatin. Yanî dildar dixwazim bêjim. Pêşewa ji me giring nîne çend mehe kanê navê xwe qedimandiya ne me giring e armanca wî çi ye ji bo bibe pêşmergê Rojava armanca wan çi ye? Ji we bikin. Daxwaza we ji ber ku hûn derbasî Pêşmergeyê Rojava Kurdistanê bûn ji ber çi ye? Niha hûn ê berê xwe bidin sengerên dewrekê bistîn dûr berê xwe bidin sengerên şer. Ji ber çi we ev biryar stand? Ev biryar me stand ji kîm û reza xwe em em ê herin Pêşmerge. Bi xêr û silamet înşallah em ê her vegerin welatê xwe em ê rizgar bibin. Bi xêr û silamet înşallah. Spas. Dildar, yanî rastî hejmara mezin ji wan dixwazin biaxivin lê derfet nîne, hejmar bêtirî 300 kesî ye. Bi xwîneke germ îro hatine tev, yanî her kê çenteyê xwe bi kêfa wan e. Dê raportek min jî di vê mijarê de hebe, hûn ê bibînin. Ew gencane. Spas ji bo te, Pêşewa Pehlewî nûçeganê me bi awayekî.